Îro salvegera koça dawî ya yek ji damezrênerên yekemîn partiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê Reşîd Hemo ye. Reşîd Hemo sala 1925 an li Efrînê li gundê Hopka ji dayik bûbû. Sala 1951 li gel hejmarek hevalên xwe yekemîn komeleya Kurdî li Sûriyê damezrandibû, navê wê kiribûn Komeleya Çanda Kurdî. Ji ber avakirina wê komeleyê ew ji aliyê hêzên emnî yên Sûriyê ve hatibû girtin û xistibûne zindana Mezzê li Şamê. Sala 1952 an bûbû endamê Partiya Komûnîst ya Sûriyê lê di sala 1955 an de jî nakokî di navbera wî û serkirdeyên Partiya Komûnîst de derketibûn ji ber ku ji ber helwestên wî yên siyasî li ser meseleya Kurd dev ji komûnîstan berdabû. Di 57an de li gel şeş hevalên xwe yekemîn Partiya Kurdî li Sûriyê damezrandibûn, navê wê jî kiribûn Partiya Demokrata Kurdistanê. Demekê li Başûrê Kurdistanê jî li Bexdayê mabû her wiha û di nava Partiya Demokrata Kurdistanê de jî bi talîmatên Mistefa Barzanî kar kiribû, bûbû sernivîserê rojnameya El Kadir li Bexdayê. Reşîd Hemo heta sala 1992 an di nava karê siyasî de mabû, piştre jî xwe ji bo nivîsandinê vala kiribû, çend pirtûk nivîsandibûn. Roja hevdê meha danzdan 2010an Reşîd Hemo di bûyereke trafîkê de li Til Temir canê xwe ji dest dabû. Doktor Hozan Hemo kurê Reşîd Hemo li stûdyo mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Zor spas. Min çiqas hez dikir Reşîd Hemo rehmetî bibînim lê me gelekî navê wî bihîstibû. Ev ka vê pirtûkê nîşan bidin. Ev pirtûka nû ya Reşîd Hemo ye bi erebî hatiye nivîsandin. Kîjan kamîra? Ew e? Kîjan kamîra? Ê du kîjan e? A ev ha. Ev tevgera Kurdî di pêwendiyên nav dewletî de Reşîd Hemo nivîsandiye. Yani bi erebî El Hereke El Kurdiyê fil Elaqat Duweliyê. Doktor, ev behsa çi dike ev pirtûk? Ev pirtûk ne yanî belkî cumla ewil di kitêbê de di vê pirtûkê de hatiye tiştekî diyar dike wextê gotiye ez dîrokê nanivîsînim. Ez dixwazim dîrok bi me bibe min re bibe alîkar ji bo ez tiştekî binivîsînim. Ew mesela wî di vê kitêbê de hereka teherûrî kurdî ji hêz dewleta Osmanî û li Îranê çi tê de çêbûn û çi herekat, çi tê çima bi ser ketî, çima paş ketî, bandora dewletê navxweyî ê mehellî û dewletê mezin ê xwedîbiryar çi tesîr li vê li vê herekata kirine û çima ev hereket çima Kurdistan çênebû. Ew e yanî pirtûk Teqrîben ew e. Û bi bi rengekî hatî nivîsan reng rengekî lîkolîn e yanî ne ne mesela serd e bêtirî behsî ye behsekî yanî esbab diyar kirin û derxistin e bo çi ew çêbûyî çima ew çênebûyî û dîsa tê de xweşik nivîsandî qediya kurdî di muahedatê duwelî de. Yanî çi bandor ser qediya kurdî kirine te bibên Sykes-Picot, Sîver, Muahed Sulh Barîs Qediya kurdî tê de munaqeşe bûye. Çima qediya kurdî hel nebûye? Ew ew kitêb ser wê meselê tê de ew kirî yanî behs kirî. Pirtûk hêja ye bi rastî hinek dokument jî tê de hene nameyên rehmetî Mela Mistefa Barzanî jî Di namayê wî tê de hene. Namakî ji Carter re bû namakî ji Pentagon re bû. Aha. Pirtûk ji 251 rûpel e. Li ku derê we ev pirtûk çap kirî? Li Stenbolê, Darxanî. Aha, Darxanî. Gelekî ciwan e. Gelek mijarên girîng û dîrokî di vê pirtûkê de hene. Werim ser rehmetî bavê te, Reşîd Hemo ku yek ji damezrênerên yekemîn partiya Kurdî bû li Sûriyê. Wî şeş hevalên xwe ew partî nivîsandin. Çend kes ji Efrînê bûn? Du ke, du kes. Çar kes. Çar kes ji Efrînê. Çar kes. Di mala yekî Efrînê de jî. Mihemed Elî Xoce. Mihemed Elî Xoce bû. Li Heleb ew partî hat damezrandin. Ava kirin. Reşîd Hemo kesekî çawa bû Doktor Hozan? Reşîd Hemo daîm dûr difikirî, ti carî bi lehza xwe ewa tê de pê nefikirî, tame dixwest pêşayî difikirî. Pir jêr muhim bû zanebûna miletê Kurd. Zanebûna miletê Kurd û xwend, xwendin. Bo wê em bibînin heza sala 1950 yekem dibistan li Efrînê yanî damezrandin û vekirin. Ew navê wê Medrese Techîz el Ûle bû. Wa navê wî dihat bi erebî û û pir îhtîmam îhtîmamê wî bi zimanê kurdî hebû. Heta care pirtûkek wî heye elîfbayê bi zimanê kurdî latînî. Yanî ew Wek bav? Wek bav ji me re baş bû, wek hevalekî bû. Wek hevalekî bû. Pir kêfa wî ji texayê re nedihat. Pir Bêdeng bû? Bêdeng bû. Li malê rûdnişt bêdeng bû. Min min dengê wî nedibîst. Bes carekê tenê digot filan tişt bike ya neke. Esebî bû? Na. Na esebî bû. Bên bên fereh bû. Bên fereh bû. Ha bên fereh bû. Gelekî bên fereh bû. Hatibû Kurdistanê jî? Hat Kurdistanê erê. Çend car hat û sala heftê wek te gotî di pêşgotinê de no sala heftê hat Kurdistanê Mu'temerê Wetenî hebû û paş wê bû bû reîs tehrîrê cerîda Kadir li li Bexdê. Demekê li wir ma û piştî wê vegeriya Sûrî û ew dema ta ew cara talî bû hatibû Kurdistanê û hat Îraqê. Baş e ev we pirtûka wî da çapkirin we karek baş kirî. Cem me dibêjin a zarokên şîrhelal ne heye lê dibêjin ev zarok şîrhelal derket yanî hûn xwedî li mîrasa mîrasa Reşîd Hemo derdikevin. Walla û mîrasê me ye û mîrasê miletê Kurdî ye. Em ji bo yanî Reşîd Hemo wextê ev pirtûk nivîsandî ne ji bo me tenê nivîsand ji bo miletê xwe nivîsand. Ew bê çavê lê ner û hên pirtûkê wî di mane hê mane em dihê çap bikin inşallah bi pêşerojê. Çend ku yanî kitêbek wî heye pirtûkek wî pir giring e dibînim. El Ekrad û Heq Teqrîr El Mesîr. Sala 2009 xelas kir bes mixabin koça dawî kir û nikarîbû wê kitêbê çap bike û bînê ronî. Em ê inşallah muhawele bikin pêşerojê em wê kitêbê jî jêr derxin. Muzekeratê wî jî hene bi zimanê Kurdî ne. Bi zimanê Kurdî ne. Aha muzekeratê xwe mesela muzekeratan doktor hinekî yanî Hemû tiştê xwe gotiye di muzekeratan de. Ah, hemû tiştê xwe tê de gotiye. Aha. Û bi zimanê kurdî danî, bi tîpê latînî. Ah, ne ne bi zimanê erebî. Giringî dida xwendinê tu dibêjî, giringî dida zimanê kurdî. Ji bo wî gelekî girîng bû ku hûn baş fêrî zimanê kurdî jî kirin. Em ew hinkî azadî da me, gotî bes dixwest em bixwînin. Bi çi zimanî bê ew dixwest em bixwînin. Yanî ew bi xwe mektebê çar sal tenê xwend. Tedî mecal tê tune bû xwendina xwe temam bike. Bes bi xwe xwe fêrî zimanê erebî kir, zimanê kurdî nivîsandin û xwendin, xwe fêrî zimanê tirkî kir, zimanê îngilîzî, zimanê frensî. Yanî bi xwe ser xwe îş yanî kar dikir. Dixwest Dixwest ew pêş kevê û dixwest wê jî di biçînê di zarokê xwe de û ne tenê zarokê di miletê xwe de jî dixwest biçînê. Bo wê wextê me got di yekem di yekemî dibistan yanî çêkirin ew dixwest di miletê xwe de jî xwendin biçînê. Didît xelasa miletê kurdî di xwendina wî de yî, di pêşketinê de yî, di xwendina mecalê xwendinê de yî. Ji rê ji bilî siyaset û ew ê tiştê hebe. Qet ji bo we behs dikir ku li tiştekî poşman bûbe meselen? Wela muqabelak wî heye kevn e. Carekê welah nema tê bîran bi zebit kî bû. Jê pirsîn û ji dayika min jî pê re bû. Jê pirsîn gotî eger dem vegerê, zeman vegerê roja ew ê tê çi bikê? Gotî ez ê nefsa rê de bimeşim. Yanî her riya xwe ne poşman bû. Ew riya xwe ne poşman bû û yanî bi hêvî bû hê pêş yanî pirtir bikê ji miletê xwe re. Bes mixabin yanî Hadîse çêbû. Hadîse çêbû. Doktor tişek din yanî meselen Reşîd Hemo rehmetî nexwendabû neçûbû yanî dibistanên bilind. Çar sala tenê çû. Çar salan tenê xwendibû lê di avakirina yanî yek ji muessisê damezrênerê yekemîn partiya Kurdî bû li Sûriyê yanî tişekî Erê ew wa bû bi ez ê gotin ke ji te dibêjim Doktor Nûrdîn Zaza Digot, digot Reşîd Hemo Soslov li hizb e. Soslov munezirê Partiya Şûî bû. Yanî gelekî bi karê siyasî bêtir ser pişta wî bû. Nerînek wî siyasî ka bilfitra bû, çilo bû pêr hebû yanî. Û îtîmadekî gelekî mezin bû. Her sê ez karim nizanim yanî naxwazim bêjim wela min ez Efrînê me wilo dibêjim. Bes partî ava bû ser pişta Efrînê. Her çar kesê yanî wextê damezrandin ew partî her çar kesê Efrînê hemû museqef bûn û xerîcê partiya komûnîst bûn. Yanî dîtibûn, pêşketî bûn, zanîbûn û ser pişta wan ava bû. Û piştê wê berfere çû û ew partî yanî gavin baş avêtin. Careke din rehma Xwedê lê be kesayetiyeke muhîm bû, girîng bû û ev pirtûk jî pîroz be. Em ê li vir temaşevan dikarin vê pirtûkê li ku bibînin? Wellahî me ku pirtûka ne li Elmanya derketî me rê kirî Elmanya nêzîk em ê li Kurdistanê û li welat em ê inşallah derxin yanî em ê bela bikin. Em ê bela bikin inşallah. Nêzîk inşallah. Gelek spas Doktor Ozan Hemo kurê siyasetmedarê naskirî Reşîd Hemo mîvanê min bû. Zor spas te re jî.